Ji bona tevahiya gel û bînerê xwe dibêjin roj baş. Bi hêviya ku roja we pir bi xweşî, pir bi nazikî û dilşadî bê destpêkirin. Bernameya xwe îro taybet li ser xelekekî wisa ku beriya çend rojan yan jî em dikarin bêjin zêdetirî hefteyekê ku wekî festîvalekê li bajarê Şamê hatibû lidarxistin. Ew festîvala hanê jî bi serpereştiya Wezareta Çandê hatibû birêvebirin. Taybet ji bona Roja Zimanê Kurdî ev festîvala hanê hatibû çêkirin. Di wê festîvala hanê de hejmarekî pir baş ji Rojavayê Kurdistanê helbestvan, çîroknivîs, her wiha di aliyê şano de hejmarekî baş ji xelkên me yên ji Rojavayê Kurdistanê çûne Şamê û peşdarî vê festîvala hanê bûn. Ji bo ku em bêtir nas bikin gelo peşdariya wan çawa bû, li wê dera rojên çawa jiyan kirin, ji xwe ji sêzdê heyvê ez bawer dikim hetanî hîvdê heyvê ev festîvala hanê dirêj kir li bajarê Şamê. Bi çi rêbazî peşdar bûn, gelo zehmetî kişandin nekişandin, îro mêvanê me bi çi wê enerjiya hanê her wiha berhemên xwe Bi çi ne ew berhemê yê ku beşdarî festîvalê bûn, em bi taybet bêguman ji wan nas dikin. Destpêkê mêvanê xwe nas dikin, paşê bêguman em bernameya xwe yek bi yek ji bona mêvanê xwe pirsê xwe dikin û bersiva wan ji bo we didin pêşkêşkirin. Mêvanê me Dilyar Hebîb helbestvan, ji bo te dibêjim roj baş û tu bi xêr hatiye bernameya me. Roj baş ser çava, gelek spas. Gelek spas dikim. Mêvana me Lem'a Elî, çîroknivîs, ji bo te jî dibêjim roj baş û pir kêfxweş in îro tu bûye mêvana me. Spas dikim, ez jî gelekî kêfxweş im. Gelek spas. Mamoste Lem'a, destpêkê em hinekî behsa wan rojên çûyîna wê Şamê bikin. Me di nava nirxandinê xwe de got di 13 û hîvdê vê heyva hanê de vexwendin ji wir hate pêşkêşkirin û hûn wekî kesên rewşenbîr ji Rojavayê Kurdistanê beşdarî vê mehrîcana hanê bûn. Destpêkê vexwendin ji kwî derê hat, kê ev vexwendina hanê ji we rê kir, kê navê we pêşniyar kir ku hûn wekî nuxbeyekê û hijmarekê ji Rojavayê Kurdistanê beşdarî vê festîvalê bibin? Destpêkê Rastî cara yekê min jî bihîst li Şamê tiştekî wisa çêdibe. Ez bi xwe ez mam matmayî tiştekî wisa heye li Şamê. Em wek rewşenbîr hejmarek hevdu nas dikin. Ez bi rêya Ciwanê Evdal bi min re axivî. Mamoste Ciwan. Ew jî çîroknivîs e. Paşê min xwest ez fêm bikim kî ne, çi ne, ji bo çi ye, yanî kesê pê dirabê kî ne. Mamoste Îdrîs Murad ji Kurdên Rojavayê li Şamê jiyan dike, li aliyê ji Dêrikê yanî. Ew wîna vî karî ra bûye. Komên wa jî hene berê va kara gelekî dirabin bes ji aliyê vexwendinê ve ji bo Rojava cara yekê bû vê plana hane çêdike. Mamoste Îdrîs Murad bi xwe jî tewasil me hemkar kir ez bawer dikim hevalê me jî kir. Li ser esasê wê nake em jî me haziriya xwe kir û me erê kir. Belê. Bêtirî te yê te di riya mamoste Ciwanê Ebdal tu beşdar bû. Yê te Dilyar. Peşdariya te bi çi rêbazî bû, çûyîna te bi çi rêbazî bû û taybet ji bona festîvalê jî mesela ku hejmarekî wisa ji jinan, ji xortan, ji kesayetên ku temenekî xwe yî baş di alî çîroknivîs û taybet wêjeya kurdî derbas kirine, çûne beşdarî festîvalê bûn. Bi rastî yanî ez jî wek mamoste Lema got anî ser ziman tişkî wilo bêjin ji nifkê wilo de bû mamoste Ebdulmecîd bi min re axivî di şevê de bû. Got Dilyar desteya çandê a a bajarê Şamê karekî wilo rabûye bi serpiriştiya mamoste Dirêj Slavê me ji ber heta erda Şamê jêr hene ew bi karekî wilo rabûbû. Gotibû em dawe kirine û hejmarek helbestvan û çîroknivîs û şanoger bi vî karî rabûne ji bo ku em li wê dekê mehrecana rojên çandî ji bo pîrozkirina 15 roja 15 Gulanê roja zimanê Kurdî li bajarê Şamê wê bê lidarxistin li Munteca Dimar Seqafî bû. Tecemû Dimar Seqafî bû li wê dekê. Bi rastî ez gelkî kêfxweş bûm ku cara pêşî wek ciwan ez ê derbasî bajarê Şamê bibim bi zimanê xwe, bi helbestê xwe. Min rasten erê kir yanî min got ez vê gavê erê dikim, ez jî dixwazim bi bi komê re hazir bibim. Çûna me ji wê dêkê yanî piştî demekê baş, piştî hefteyekê baş heta ku hazirkirinên ji çûnê re, ji çûna heta ku em bigihên Şamê hat kirin. Li vê dekê li wê dekê kar xebat kirin ji bo ku cihê me hazir bikin, bê çi pêşwazî bikin, çi pêwîstî ji me re lazim heya em bigihên wê dekê. Bi rastî yanî ew coş û moralê me li vê dekê pir bilind bû. Û me ku gavek pêşî em ê herin bi zimanê xwe ku zimanê me bi sala hatibû qedexekirin li wê dekê jî heya ana gelek kurdê me hene ku kurd in û zimanê wan kurdî ye lê mixabin bi ne bi zimanê xwe diaxivin di nava hev de li kolanên Şamê me ev tişt dît jî. Yanî gelek kes kurd bûn jî lê bi te re diaxivîn bi zimanekî din bi te re diaxivîn. Li wê dekê ez ketim ferqê dûn û em herin zimanê xwe tişkî wilo li bajarê Şamê li dar bixin wê gelkî baş be û bi rastî gavek gelkî pîroz bû û spas ji bo her kesê ku gi beşdarî vî karî bû û pê rabû bi taybet mamoste Îdrîs Mûrad yanî siravê me gelkî pêr hene xebatên gelkî baş li wê dekê dide meşandin komek dayê avakirin koma govendê koma aştî. Govendên kurdî li wê dekê bi hemû kulturên ziman dide çêkirin û ji xwe ew kom di mehrecana rojên çandî ê ziman li wê de hazir bû jî. Belê. Mamoste Lema niha ez tiştekî bêjim yanî we di nava nirxandinên xwe de got cara yekemîn e hûn dibihîzin ku li bajarê Şamê li paytexta wê Tiştekî wisa taybet ji bona zimanê kurdî çêdibe. Rast e her kes matmayî ma ji ber ku mesela em wisa difikirîn. Wî warê ku biryarên qedexekirina zimanê kurdî jê derdiket û li hemû Sûriyê wê biryara hanê dida belavkirin, êdî ji wî bajarê hanê bi xwe Gelê me diçin û zimanê kurdî didin belavkirin. Ev xwe hestekî çawa ye ji bona her kurdekî dema ku dibîne cihê ku dida qedexekirin, îro ew cihê hanê bi xwe zimanê kurdî kokê xwe yan jî wek dibêjin bizirê xwe tê de çand dide. Dizanê ez bi xwe roja yekê xwe tê derbas bûm û dest pê kirin ji xwe roja yekê semîner bû ji bo roja zimanê kurdî wanakê. Ji min re ez bi xwe wilo hinekî yanî ez wextê derbas bûm got ka ez mezê min rewşê çawa bi ji ber ku paytexta cihê ku em herne paytexta vî welatê ku tê de bi dehê salan şer tê de hatiye kirin û li ser ziman me gelek xwîn rijandiye. Pêşwazî min digot dibe ku sînordar bê, dibe ku yanî li gorî çikê bê. Lê min çaxa min dît ciwanên me gelekî dilgerm nêzîk bûn. Rast e yanî cihekî ku em bêjin ne cihê Kurda ye. Helbet wê tê de axêverên erebî zêdetir bin. Lê gava yanî ciwanê me taxivîn kurdiyeke zelal taxivîn. Erê ne akademîk bû lê kurdiyeke zelal taxivîn. Nêzîkbûnê ji me re, nêzîkbûnê wa ji beşê ku dihatine pêşkêşkirin ji hemû tiştî re ez min dît ku gelekî germ nêzîk dibin. Fa vêna gelekî baram kişand ew bi xwe tiyê vî tiştî ne dê xuya demeke dirêj gelekî dûr mana. Çûn û hatin hinekî qedexekirina ku em hemû dizanin vê rewşa hanê de lê bala min gelekî kişand kesên xiristiyan jî gelek hatin, kesên ereb jî hijmareke baş hatin di warê rewşenbîriyê de kar dikin. Ji bo vêna min roja yekê hinekî wilo ez şenicî jî bûm yanî zil û mêzên ka çabê lê nêzîkbûna ciwana ji ji vî karî re hişt ku Bêhtir ew moralê min jî bilind bibe. Yanî em çi bûn moral bidine we lê wa jî moral têra xwe da me. Danûstanê wa yek û yek bi me re. Tişta gelekî bala min kişand ragihandin bû. Ragihandinê gelekî bala min kişand. Ragihandinê yê deverê bûn ê me yê kurdî jî dosêk nav de hebûn. Lê gelekî ronî dane ser vê tiştê û rojana hazir dibûn hetanî bi dawî dibû. Yanî hevdîtinên ku bi me re çêkirin, bi hevalên me wa re çêkirin, bi kesayetê din re jî çêkirin. Bala min kişand xwestekek heye ku ev tişt pêş bikeve. Lê ji ber ku gava yekî ye me her di aliyê me dimêzan ka wê dawiya wê ne çawa bê, ez bawer dikim tiştekî baş derbas bû. Belê. Dilyar ez dixwazim wê taybet bipirsim. Mesela di çûyîna we de, di dema ku hûn ji vê dera çûn heta Nîşamê, Di wê riya hayê de gelo pirsgirêk hebûn nebûn em taybet vê jî pirsin û hem jî mesela cara yekemîn e ku ji bona zimanê kurdî mihrîcanek tê lidarxistin, festîvalek tê lidarxistin. Mamoste Mûrad we behsê kirê. Digot gelo zehmetî hebûn yan jî qedexe hebû heta ku meselen rê dan yan jî qebûl kirin ku ev festîvala hanê bê lidarxistin. Li gor tiştê dihate qalkirin hûn dikarin me re bidin parvekirin. Bi rastî ev ciwan wek daswas min hebû yanî ji cara pêşî ji 2000 û niha de ez neçûbûm Şamê ez biçûçik bûm yanî ew qas dem derbas bûbûn. Rê xeterî wê min digoyê hebin yanî li ser ciwana bêhtir. Bes dema em çûn yanî pirs dikirin meselen ji ku ne ya meselen nasnameyê xwe nê ê bidin me. Tenê nasname dixwendin yanî wek belge ji wan re dihatin gotin xuya bû meselen navên ê ku bixwazin jî xuyakirî bûn. Ji vir heya ji erda Şamê jî çend çiya em sekinandin. Lê ti pirsgirêkê bi rê di me re derneketin. Bi rixmê wilo jî tirsek hebû yanî ji ber Wek dibêje cara pêşî bû ez biçama Şamê. Heya ez giyan wê dekê jî wek dibêje taswas hebû. Lê piştî em giyan erda Şamê pêşwazî bêtir hebû. Mamoste Murad wê dekê hazir bû li pêşiya me bi dilekî fireh em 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 pêşwazî kirin û cih ji me dît. Mamoste Murad bi xwe got ku yanî piştî mersûmê ê 13 ji aliyê destûrê ê Sûrî derket. Min ev derfet pêşniyar kir û ez tişkî wilo ji aliyê Wizareta Şamê a Çandî ez bidim pêşniyarkirin û ez karim tişkî wilo li vê derkê bikim. Rast in gotin ku derfet vekirî yanî bes çi ew meselen pir diwestiya di aliyê vî tiştî de meselen kes anîn cih pêşwazî dikirin meselen mêvan tanîn bê çawa dikarîbû ciwana û wek dibêjin bi Rojavayê Kurdistanê têkiliya bike bi vê dekê bi çawa li wê dekê karibe wan bi cih bike. Yanî wî bi xwe kesayet wek kesayetek erê meselen piştgirîk belkî pê re hebû jî lê piranî ew bû yanî wî danîbû ser milê xwe. Ji xwe dîsa jî em dibêjin spas ji bo keda wî got tişkî wisa li bajarê Şamê dike. Zehmetiyê wî hebûn ji aliyê gogê tensîq bike meselen li aliyê gogê Grûpa li hev kom bike, li hev bicivîne, zehmetî wî wî bi xwe didîtin yanî wî bi xwe tanî ser ziman digot caran gelkî diwestiya jî ji ber wek dibêje destek tenê bû jî çiqas jî meselen ciwan alîkar bûn jê re lê ew bi keda xwe kar dikir, zehmetî hebûn. Belê. Mamoste niha hejmara kesê ku çûbûn heger tu me re bide parvekirin ji wê şandeya ku ji Rojavayê Kurdistanê çû ber bi Şamê ve çend kes bûn? Jin di nav de hebûn û anî ser ziman beşê çîroknivîs û helbestvanî û şanogerî. Ew hersî beş cihê xwe di festîvalê de girtin. Kî bûn mesela heger tu bixwaze di nava nirxandinên xwe de hinekî behsa wan kesayeta jî bike ew jî dibe. Em weke sê renga çûbûn yan ji bo helbestê, ji bo çîrokê û ji bo şano. Em tev de deh însan bûn ew bi xwe hevaleke dî me re hebû lê rewşeke wê çêbû ew nanehat. Ez bê heke ez navê a bêjim ez hineka ji bîr bikim xwe bi xey dênin. Lê weke jin em sê bûn yek bi grûpa şano re bû ew ji bo dîkor ma dîkorê wan a ke mamoste Şêrîn ew di nava de bû. Ez û mamoste Anahîta weke jin ew helbestvan ez çîrok nivîs. Mamoste Ebdicabir bû. Mamoste Ciwan Silo bû. Ciwanê Evdal bû. Erê yanî mamoste Malik jî ji xwe ji kesayetên Ereb bû me re hate û gelekî yanî însanekî baş bû me re yanî. Û Mamoste bû bavê helbest bû û jî Belê. Û Dilyar bû û ez bûm. Nema Mamoste Ebdulmecîd bû. Mamoste Ebdulmecîd em ew jî bêr nek. Belê. Mamoste Ebdulmecîd gelekî alîkarî me hemkare dikir. Belê. Mamoste Ebdulmecîd alîkarî me hemkare dikir yanî danostanê we de û wilo. Ê carna jê yek bi pêwîstiyekî bi gelekî danostanê heye yanî hin têbîniya hene. Bi rastî hemû mamosteyê me yê ku em çûne jî di hemû warî de em alîkar bûn bi hev re. Em weke grûp em yek fikrê de em diçûn. Ji bo ku em ji bo tiştekî çûne, ji bo zimanê xwe çûne, ji bo wêna dibê em kedekî bikin, em wekî dê serkeftî em vegerin. Ez bi hêvî me ku tiştekî wilo derbas bibe. Ji bo vê hejmarê jî yanî mamosteyê di nav me de ê temen herî biçûk Dilyar bû. Êdî jî mamosteyê hemû jî temenê ya baş bû. Yanî li gorî min diweqand, li gorî min digot min got dibê ku yanî di hin ciha de hin lawazî çêbibin lê ez bawer dikim karekî baş derbas bû. Belê. Ka em biçin li dosya xwe temaşe bikin, veger mijara xwe bidin berdewamkirin. Bînerê me ji xwe dosya me ya çîrokên zarok amade ye, em biçin bi hev re li wê temaşe bikin. Roj baş, temaşevanê me yî xoşewîst û zarokên xweşik û delal, em hêvîdar in em demek xweş bi hevdû re bûbirînin. Bernameya Dosya Çîrok, çîrok serpêhatiyên bav û kalê me ne. Ji wan çîroka ibret û pend derketine wek dibêje xelkê sûd û ders ji wan girtin. Îro çîroka me çi ye? Dibêjin carek şivan li ber pezê xwe bû. Wilo geriya wilo geriya dîgê kera wî nexuyaye berê dem jî êvar bû ha wilo stêrk diçirisîn li ezmana. Dibê çû wilo nerî gê kerî wî nexuyaye û kûçikî wî jî nexuyaye. Ku ev çi mesele ye? Çima nexuyane? Nêzîkayî li wan kir te dî çîrokê got dî kêfa kerî pir tê. Kûçik jî ji kêfa re direqise. Got kuro çi bela we ye? Çima we deş pez qeriyayê hûn çûne? Ho kerî got got zane şivanê delal Got wilo min li talih û nesîbê xwe li nerî li stêrka. Got tu zani got mizgînîk ji mir ji ezmana hatiye got ez ê bibim melek yanî paşe, qeral. Wey çilo got e e wek ez ji te re dibêjim. Got hewa talihê min li ezmana û qurdê min min dît di riya stêrka re kêfa yê pir dihat. Kûçik jî rabû ji ker re got, got belê kero, ma wexta got tu bibê paşe û tu bibe axe. Çima tu min jî nake wezîrê xwe, misteşar û alîkar û ez ê bibim wezîrê te? Got belê wela ser çava, ehle û sehle, tu jî ji îro pê ve tu bû wezîrê min û em ê ji xwe re weke dibê şaristanek mezin ava bikin. Di wir de şivan gelekî li ber xwe ket û gelekî xemgîn bû û bi ser halê xwe de giriya. Got ew welatê û ew bajarê ku ker tê di bibin sermiyan û bibin paşe û kûçik jî bibin wezîrê wan, ti nan û avê me li vî bajarî nemaye û ez ê ji vir bar kim û ez nema ti carî li vî welatî vedigerim. Hûn me jê dikin Bê çawa qeder û dem û zirûf li dinyayê tên zîvirandin û kesên ker û kesên fêm nakin, kesên hov û lawir dibin serpereşt û sermiyan û kûçikê wan jî dibin wezîr û nava welata digerin, gelkî ev aya cê xemgîniyê ye û cê hesretê ye. Lê em çi bikin dê dinya wilo tê meşandin, wilo hatiye wê wilo jî here. Xwedê me neke di welatekî de ku ev sîstem û ev êş di serê me re derbas bibe û em hêvîdar in welatekî ku sermiyan û serpereştê wê camêr bin û kesên zana bin û kesên xêrxwaz bin û kesên gelekî qenc û baş bin û ta carek din em hevdû bibînin hûn tev di û temaşevanê me kesên hazir bimîne xweşiyê di gelkî bi xatirê we. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan di vî beşê xwe jî de bêtir berhemên mêvanê xwe yê ku bi wan berhema beşdarî Mihrîcanê bûne em ji wer didin naskirin û pêşkêşkirin. Dilyar destpêkê li gel te. Tu bi çend helbesta destpêkê tu beşdarî vê festîvalê bû hejmara wan û çima ev helbest? Heger do be, sisê be çima ew? Ji xwe ew mamoste me re axivî mamoste Dirîs ku mideta her yanî wek dibêjî dema her ke yekî ji me deh deqe ji me re eyar kiribûn ji ber meselen belkî derfetê wan li wê dekê ev qas bû. Min got belkî navbera sisiya û duduwa de min got ji bo ku ez heqê wê bidê me dudo bes in ji min re. Min deh helbestşandin bi navê Roja Tu Çû. Yekê li ser min dîmenek dît Ew dîmen di bendava Tişrîn bû. Keçek ji Zanîngeha Rojava şehîd ket li piştî ku berxwedana gelê me li wan rojên li ser bendavê dît. Ew keçik şehîd ket xwestekê wê, xwestiyê wê, kesê ku jê hez dikir, min dîmenê wê dît li ser gora keçikê rûniştî bû û destî wî li ber wî bû. Bi roja tu çû min helbest Di wê riyê dimeşand. Belê. Û ya dijî rêka rêwiyan e. Ew rê jî meselen çiqasî me re nêzî hev di demekê di me re dibi rêwî jî. Ya dibêjin meselen çiqasî nêzîkatiyê dil jî hev in carna jê dil rêwî dibe. Bi wê helbestê ez derbas bûm. Yek ji bo bendavê bû, ji bo berxwedana şehîda bû. Ya dijî ser kesayeta min ew helbestê hilbijartin ji ber bi rastî ez wan helbestê xwe ji xwe helbesta a roja tu çû jî xelata duyemîn di mehrecana a 2024 a ku festîvala a ku hererekê li dar xistibû a ciwanan min tê di xelata duyemîn bir li ser asta ciwan a Bakur Rojhilatê Sûrî. Belê. Û a du dua jî ji xwe ez ê pê derbasî gelek mehrecana jî bûm û festîvala jî bûm. Cihekî wan taybet nav nivîsê min de heye. Ew bûn yanî ez bi wan derbas bûm û bi rastî pêşwazî û wek dibêje girtina a gok hest ji aliyê wê dekê gelekî hat yanî. Çawa bû mesela dema te helbestê xwe gotin Bi çi rêbazî ew helbest hatin pêşwazîkirin? Ji bilî ku mesela mamoste wan dibe ku berî niha dîtibin, guhdar kiribin û em xelkê Rojavayê Kurdistanê 15 sal in em fêrî hevdû bûne. Em fêrî lê li wê dera belkî tiştekî wisa taybet û xerîb bû. Yanî bi rastî ew heyecan min hebû yanî cara pêşiyê ez herim li Şamê û helbesta xwe bêjim yanî hinkî heyecan min hebû, taswas hebû. Lê min dixwest ez wî wî hestê xwe di nivîsê dibînim ser ziman. Ya di dua dema ku ez vegeriyam ji ser dikê û dema ku ez derketim ew derketina min coşek dan min ji aliyê guhdar û û bînerên li wê de hazir bûbûn. Û ya dua jî dema ku ez daketim ew pêşwazîkirina li wê dekê ku hatin ji min ji xwe silav ji Ebdi Ebdurehman Umer ofîsa a ku bi rêveberiya xwe ser li wê dekê hazir bûye. Li wê dekê hat cem min mamoste Xerîb Hiso li wê dekê hat cem min. Yanî gelek kesayetên li wê dekê hazir bûbûn hatin li cem min û pê spasî dan min ku li ser hestê min, li ser helbestê min ew hişt û min nas kir û ez têgihiştim helbesta min gavek baş avêt di Di wê di wê kêliyên ku min li wê dekê gotin, ji xwe ciwanên li wê dekê hazir bûn jî ê koma arê û û xwendevanên ku li wê dekê ana cih xwe di di koma arê digirin bi bi rastî geleka bi dilekî fireh hestên min himêz kirin û û hatin yanî pêşwaziya min kirin ji bo hest gelek li wê dekê hunermend bûn weke Alan Murad li wê dekê hebû li wê dekê yanî Di pêşwazîkirina a gotinê wan ji min re piştî ku ez daketim û axaftinê wan ji min re dilê min bêtir fireh bû. Belê. Nexwe helbesta yekemîn ku niha tu ji me re bêje kîjan e? A Roja Tu Çû ez karim Roja Tu Çû. Em lê guhdarî bikin. Belê. Roja Tu Çû. Baran dibariya. Şevê kirasê bêdengiyê li xwe kiribû û ji pencerê ava zelal dadweriya. Cihê ku te ez lê hiştim ronî dibû. Car caran roniya birûskan bû û car caran jî xeyalê te vedigeriya. Bê pêlav, di nava kolan û çepilkên baranê de bi çarpiyan min ber bi rewrewkên xeyalê te ve baz dida. Diqêriyam, digiriyam, çav ji baran û hêsiran ranediwestiyan. Dema tu çû, Û te bêhna xatirê bê veger bi ser destê min yê cemidî wer kir, wê demê, wê demê gomana xewn û rastî ez perîşan û bihêz dikirim. Gomana sibe ez ê rabim û te di paxila veşartî de bibînim. Bi destên xwe kezî û xelekê porê te mes bikim û ramûsaneke pîroz ji dêmên sor û çavên reş bi şermokî bidizim. Weke her carê çavên xwe li ser milê te bigirim. Lê rastiya van tavan min bi tirsa oxirkirinê her şiyar dikir. Matmayî dimam, min serê xwe li ba xwe da vedikir û bi baranê re dîsa keserê çûna te berdewam dikir. Û bi baranê re dîsa keserê çûna te berdewam dikir. Wê çi li şûna rondikê çavê min bipişkivin. Wê gulên ku te jê hez dikir û ji bêhna vê rojê be, yan wê darek tevkelem be, yan wê perçeyek ji rengê şîneya çûna evînê be, her kesê wekî min ji pejna dilê xwe re bike rengras. Ez dibêjim wê kaniya miradan be û her kesî wekî min ji vê kaniyê vexwin û bêjin, Ofyan çiqas xweş û nexweş e. Va niha dengê şevrevokan tê û dengê te li ber. Guhê min dikin mozîkeke xemgîn û darek ji pêjna te li ber bayê oxirkirinê wek hemeşa xaniman xwe dihejîne. Hêdî ez nas dikim ez ê di bîra bîranînên te de bifetisim û li ber dengê vê şevê hawara hatina te bikim û li ber dengê vê şevê hawara hatina te bikim. Herê delala min, herê delala min me sozariya evînê dabû. Min digot ez ê ji bo te gera Gilgamêş bikim. Û te digot. Ez ê her qilaletiya cenga evînê bi te re bikim. Va xewnê me tev hûne axeke sor û tu her dikişîne ser dilê xwe. Min digot em ê destana Mem û Zînê bêyê bekoyan bixin rûpelên dîrokê. Lê me nizanîbû gelek beko hene wê destê me ji hev qut bikin. Lê me nizanîbû gelek beko hene wê destê me ji hev qut bikin. Erê em ketin rêka xatiran, lê ma wê ev baran karibe bêhna te ji dil û canê min bişo. Dizanim ku dema ez bimirim jî wê bêhna ava min ji miska oxirkirina te be û li wê dinyayê wê pirsa miska oxirkirina te ji min bê kirin. Ji ber ew misk ji bêhna xwîna şehîd û welat e, ji bêhna evîna rast û bê mirad e, ji serkeftina bedgava Tişrîn û ji keziyên keça azad e. Rast e dildariya me pîroz bû, lê bawer bike şehîda min tu yê her bimînî qubleya dil û pîroziya evîna bê dawî. De ji bedela min, ji bedela min hestek ji axa welatê min di himêza xwe de kom bike. Û bila li ser gora te gulên evînê bi rondikê çavê min bipişkivin da ku buhara evîna me her şîn be, da ku buhara evîna me her şîn be, da ku buhara evîna me her şîn be. Gelekî spas dikim Dilyar, destê te her û her sax be ji bo nivîsandina vê helbestê bi van hevokên ku bi rengekî pir xweş hatine hûnandin û bi rêbazekî ku rastî hestê dilê te û dilê bi hezaran kesên ku li vê dera Vê êşahanê kişandiye, karîbû bigihîşta min û mamoste û bi milyonan kesê ku niha li me temaşe dikin dubare dibêjim gelekî spas dikim. Mamoste ez ê werim cim te hinekî tu bi xwe jî behsa peşdarbûna xwe bik. Tu bi çi peşdar bû? Çîroka te çi bû? Naveroka wê çi bû? Min ber bide parvekirin. Çîroka min bi navê Goristan bû. Berê ez derbasî naverokê bim ji ber ku dike ne dika me bû ne cihê me bû ne ev devera me bû wek niha me hemika hem me moral da hevdû hem çavê me li hevdû bû kî çawa pêşkêş dike yan divê çawa pêşkêş dike beriyayê me moral da hevdû yanî ne ne ku me ti caran ne deverekî negotiye em dixwazin tişkî bigihên tişkî Hêja bê ku ew tişt di cihê xwe bigire. Bi rastî ez jî min ez fikirî min got ez bi çi tevlî bim ez diçim cihekî hinekî wilo hê ew temasa hat nav me de heye hê hinek gelek kar jê re dibin. Li gorî wê divê ez çi eyar bikim. Ez bi çîroka xwe ya Goristan tevlî bûm. Goristan jî li ser jineke girtî ye dema rejîma Be'sê de. Ev jin li ser çi bengî tê girtin. Di cihekî de bi tenê di nav komek giyanên mirî de ne, laşê mirî ne ew girtiyên ku di zindanê de di girtîgehê de têne kuştin wa tabêjne wê bin erdê yanî ew bi xwe di bin erdekê de ye. Di wê bin erdê de hestê xwe dibêjê. Behsa xwe dike, behsa jiyana xwe dike, ji bo çi hatiye girtin. Ev sedemên girtina wê nake ew anin heta bi ku derê. Têkiliyê wana pê re dema ê dibin pirsa jê dikin, nêzîkbûnê wana jê. Sedemên avêtina keseke sax di nav hev qemriya de ez dixwazim derûniya însanekî bidim diyarkirin di hundirê zîndana de ji lêdanê bêhtir. Di aliyê nefsî de çawa nêzîkî wa dibûn çawa ew tê şandin. Yanî bi ziraviyên jiyankirina wê bin erdê behsa Ew kurmê ji laşê miriya derdikevin çawa ser laşê wê re dimeşin, çawa laşê wê lawaz dibe, nema dinyayê dibîne ji ber ku cihekî reş e. Digihê asta ku ew lawirên biçûk, ew kurmê hene cihê xwe di bin cildê, bin çermê bi xwe de çêdikin. Helbet çîroka min rasteqînî bû ji ber ku çîrokên min hemû jî rasteqînî ne. Min heta li wê cih jî min got, min got min ji hevdîtinekê min xwest ez vêna wek çîrok binivîsim. Ji ber ku wextê zindan têne gotin piranî mêr têne balayekî, yek hinekî jina li aliyekî dê sekinandin. Min xwest nêzîkbûnê jinê di hundirê zindana de bidime diyarkirin. Bi rastî weke Dilyar gotî deqê me yan jî xuleyê me xuya bûn bes ya min dirêj bû zêdeyî 19 deqa jê xwar yanî. Fa wextê ez çûm derketim ser dikê bi xêrhatina hem mêvana kir. Bi rastî roja beriyayê jî bala min kişand. Maseya ku li pêşiya kesê ku derdikevin tenê cawekî şîn avêtibûne serê. Em fêr bûne rengereng li ser masê me bin. Hemawî ke weke ya Dilyar zer li ser milê min bû. Min got min got ev du roje ez têm bala min tiştek dikişênê. Ez rengê xwe hinekî kêm di vir de dibînim. Tevî ku sûretên wêneyên helbestvanên me. Yanî kesên mezin tê de hebûn. Hunermendê me tê de hebûn. Ez min got ez nikarim bixwînim heta ez vê şalê li ser vê tawlê ranexim li ber çavê xwe nebînim ez ê nikarim bixwînim. Min şala xwe li ser tawlê deyna ciwanên me bêhtir keyfa wan hat. Wextê min ev tişta kir ku min ala rengîn deyna vê serê wilo bi kêfa wan hat. Bi rastî Heta ku di xwendinê de ku yek yanî wek fikre giha ji ber ku çawa bû beriya ku em herin çîrokê xwe bêjin yan helbestê xwe bêjin wergera wî ji me xwestin ku ji ber ku kesên biyanî werin ereb ew werin zanibin çi tê gotin. Şaşa isqatê li pişt me bû li ser wêna wa jî lê dimêzan wa zanibin fikre me çi aniye. Yanî wek bi giştî yan jî wek naverok yan jî weke armanca me jî kesên din jî hem li me guhdar dikirin hem sînevîzyonê dimeyzandin. Ez bawer dikim heta astekê wek fikre giha kesên derdora me ku me çîrokê xwe bi çi rengî aniye em çi şêwazî dibêjin. Tişta herî baş bû ku kurmancîke zelal me ragihand. Belê. Bêguman dibêjim gelekî spas destê te jî sax be. Dema ku jinek rastî bi wê helwesta hanê ku bixwaze hem wek jinekê peşdar be, bi zimanê xwe yê ku em dibêjin zimanê dayikê peşdar be û ya sêyemîn bi çîrokekê li ser jinekê bide peşdarkirin û pêşkêşkirin destê te ji bo nayê sax be. Belê. Dilyar em ê li helbesta te yê dî jî guhdarî bikin ku derfet hebe. Te çîroka wê hinekî got, te got ev helbest taybet ji bo te ye, ji bo kesayeta te ye. Tê tiştekî lê zêde bike yan tê di yekser derbasî xwendina çîroka xwe bibe, bi helbesta xwe bibe? Tu çawa Bi rastî ev hez dike? helbest min li bajarê Qamişlo hema ez ji navendê çûm, ji xwe min cîkî kar nefsa Belê. kar hazir im. Belê. Ji vir çûm bajar li Qamişlo ez vegeriyam û wek wêneyekê hat ber çavê mesela carna jê tu tu mirov nadibîne, tu kesayet nadibîne. Her çiqas yew kesayet nêzîkî dilê te bin jî mixabin carna jê tu bi çavê rêwiyan wan dinere. Tu wan rêwî yani tu nekari mesela dibêje wek dibêje dil diaxive lê lê mêjî nikar tişkî bike ya mesela mêjî diaxive dil nikar tişkî bike. Beden disekine di wê kêliyê de. Ew helbest di wê kêliyê de min nivîsand. Hema giyam cihê ku ez lê lê kar dikim ji wir heya zû dikim ew helbest bi rê de bi gavê xwe re me hûnand û me bi navê rêka rêwiyan mesela tu wî kesayetî bibîne tu di wê rêyekê bimîne lê çiqasî tu hewl bide tu tiştên bi wêneyê xwe ê ku li ser rûyê te ê ku çavê te dixuya dike ê ku ku tu bi gavê re dineqişî heta ku ew kes dibûre me ew helbest derbarê wê de Neqiş kir û nivîsand. Belê. Nexwe bi lê guhdarî bikin. Belê. Kerem bikin. Rêka rêwiyan Em ê hev bibînin weke du rêwiyan Du cemaweran rastî hev bên Wê silav di nava têlên zengelorkê de reva xewnan bike û di awiran de wê sembola mixabiniyê bê xuyakirin û di awiran de wê sembola mixabiniyê bê xuyakirin. Dibe ku çav xunava bêrîkirinê bê destûr li ser wê min ê tevizî bibarîne û gav li ezman reqsa darvekirinê bikin û gav li ezman reqsa darvekirinê bikin. Li wir li wir wê dil biryarê bide û bibe dadger, wê mêjî bibe êsîr ji dest û lingan zincîrkirî li ser dika rastiyê hewara darvekirinê bike, li ser dika rastiyê hewara darvekirinê bike. Dibêjim, dibêjim zê çavan bigirim û sîpsiyê te hemêz bikim. Lê çavê min dibêjin ka bi sehîn stêr nebûme. Xwezî li wêriyê tu kes nebe ji bilî min û te û ji hemû wêneyên salê gav bi gavê re bavêjim, bineqişînim, bikim wêne û li ser ropela rêka rêwiyan çap bikim. Ez dizanim her gavek ji gavên te Tovê hesreta himêzkirinê li ber nefesa dil bipişkivîne, lê di gava dawî de tê dîsa payîzê li pêş min vejîne. Lê di gava dawî de tê dîsa payîzê li pêş min vejîne. Ez hêdî hêdî têm û tu lez bi lez dike. Ez dibêjim ava tu ye û tu dibêjî ava kî ye. Ez dibêjim ax û tu dibê xwezî ez di vê rêkê de nehatibûma. Lê ez bi qurbana wan awirên reş bim. Bi qurbana wan awirên reş bim ku berî ziman biaxive ez dê dizanim wê çi bêjin. De here, de here û ez ê li paş xwe binerim. Belkî dîsa tu ji dûr ve li min meyze bike û çav bi çavan xatiran ji te bixwazim û çav bi çavan xatiran ji te bixwazim. Ji ber ez nizanim lê dibêjin. Dibêjin yê ku dimire û çavên wî vekirî ne, li ber hesreta dîtin û bendewariyê can daye. Wê gavê. Wê gavê ne diya min dikare çavên min bi destê xwe bigire, ne bav, ne xwişk û birayê min. Tu were û bi wan destê xwe yê ku ji pela hîroyê çavê min bigire, belkê ji nû ve werim jiyanê, belkê ji nû ve werim jiyanê, belkê ji nû ve werim jiyanê. Gelekî spas dikim dubare Dilyar, dest û hestê te sax bin ji bo nivîsandina vê helbestê. Em biçin li dosya xwe temaşe bikin, vegerin di beşê xwe yê dawî de hin nirxandin taybet ji bona zimanê xwe yê kurdî bikin. Bînerê me ji xwe dosya me ya gotinê pêşiya jî amade ye, kam bi hev re li wê jî guhdarî bikin û temaşe bikin. Gotinên pêşiyan Me di dosya xwe de du gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Hêrs tê çavreş dibe, hêrs diçe roreş dibe. Bêguman gava ku hêrsa mirov radibe, çavên mirov reş dibin û mirov tu kesî pê çavan nabîne. Wê demê mirov dibe ku çewtiyê bike, lê gava hêrs ji mirov diçe, Bandora çewtiya ku mirov kirî ji mirov re weke poşmaniyê tê xuyakirin. Heps hepsa mêra ye, qeyd xirxara şêra ye. Şik nîne ku dijminê mêrxasan bi tenê wan dikare bi heps, zindan, qeyd û bendan zift bike. Lê ew tengezarî ji mêraniya mêrxasan tiştekî danaxe, wan mêrxastir dike. Em ji dosya xwe vegeriyan ha mijara xwe jî didin berdewamkirin. Mamoste werin cim te ez dixwazim taybet ji bona zimanê kurdî wê bipirsim. Zimanê me kurdî min got zimanê dayikê ye û ji ber ku em dibêjin dayik Da yanî yekser jin e. Yê ku ev zimanê han da parastin, da avakirin, da berdewamkirin, li ser lêvan her sal û her çax û bi hezarê sala roj bi roj da fêrkirin, ew e dayik e, ew e ew jin a han. Ji bona wê. Tu ji bona taybet zimanê kurdî çi dibêje û taybet ku ev festîvala hanê ji bona zimanê kurdî hatibû lidarxistin? Helbet tişta ku meriv çav li ser ve dike yan jî destpêkê guhêkî dibihîzin zimanê yekî ye. Ji bo me zimanê me taybetmendiyeke xwe ya gelkî mezin heye. Dibe ku di welatê cîhanê de hinekî ev newlo bê ême ji ber ku bindestiyê re em gelek derbas bûne, qedexekirinê re em gelek derbas bûne. Di tirsê re gelek em derbas bûne, di komkujiya re gelek em derbas bûne, zimanê me hîn bêhtir ber dilê me şêrîntir bûye. Yanî em miletekî hinekî serhişkaya me jî heye, fed çiqa qedexekirin hatiye çêkirin jî em hîn bêhtir me israr kiriye ku em vî zimanî berdewam bikin. Yanî di deverên ku gelekî qedexekirina jî hebûn, ez yek ji wa kesê ku di wir de bêhtir ez kurdî daxivim. Yanî kesên derdora min heger ne ji ne ji kurd e weke ereba jî hebin min hewl daye ez wa fêrî hin peyvên kurdî jî bikim yanî. Fe zimanê dayikê ji bo me bi rastî jî hem nasname ye hem jiyan e. Henasaya me ye, em nikarin bê wêna jiyan bikin. Yanî destpêka xwe de min bi erebî dinivîsand lê piştî ku ez fêrî kurdî bûm, min nas kir çiqasî ev zina ev zimanê henî ez karim pê îfada xwe bikim. Ez pê karim hestên xwe pê bigihênim. Ez pê karim ramanên xwe binivîsênim. Zimanê min î rojane ye, zimanê min î ku min çavê xwe li ser vekiriye. Helbete bêhtir ez ê karim xwe li ser îfade bikim. Ji bo wêna Hem ji bo roja ziman ji ber ku ji bo me ez bawer dikim ji bo me Kurda hemû rojê me heqe roja cejna ziman bê yanî ji ber ku em bi zora xwe me de me hiştiye zîndî bimênê bi zora xwe me hiştiye ku berdewam bikê ji bo vê yekê em weke grûp jî em li Şamê çûn ser gora Celadet jî ya Rewşen jî. Yanî weke kom em em me israr kir di wê rojê de em herin ji ber ku nedibû. Em nêzîk bûn em neçin cem jî ev jî çênedibû. Kesên ku kirina warê nivîsê de jî wek Nemir Celadet ew na jî em karin bijin em minnetdarê wan e heta hetayê ji ber ku tenê di axaftinê de maba gelek tiştê me ji wê winda bûbane. Rast e em pê taxivin, rast e em li ser wêna gelekî israr dikin ku em zimanê xwe biaxivin lê wextê dikeve warê nivîsê de îda em karin gelek tiştê xwe tomar bikin, bixin warê arşîvkirinê de ev hîn bêhtir ji bo me baştir bû wextê kete warê nivîsê de. Ez yek ji wa kesê ku di demê berê de min her erebî dipejirand lê ez niha nema karim di nivîsê de gavekê jî dûrî nivîsa kurdî bikevim û ez bawer dikim spasiyayekî û ya sereke û ya herdem jî bi rastî jî ji bo dayikê me ye ê ku 24 saeta ew mijûlî bûn bi me re ew perwerdeya jiyanê bi heme alî de ku dana me. Û ya herî giring jî zimanê me bûn. Dayika min yek ji wa kesê ku deh sala di nav ereba de jiya fêrî tîpeke erebî nebû. Her di nav wê komê de her kurdiya xwe berdewam kir, her zarokê xwe bi kurdî fêr kirin axaftinê. Ji bo yekê em bêjin Spas ji bo dayikê me ku kesên hevqasî li vê asta hanê kesên welatparêz bûn ku zimanê xwe parastin, bi rêya wa jî me nasnameya xwe parast. Belê. Em ê ji Diliyar jî bêguman vê bipirsin ji ber ku tu ji kesayetên herî temen biçûk bû di vê şandeya hanê de. Zimanê kurdî bêguman wekî ku mamoste anî ser ziman destpêka yê bi erebî bû lê paşê ji girîngtirîn û ji tiştê herî girîng di jiyana xwe de dît ku êdî zimanê kurdî bipejirîne. Lê bawer dikim tu bi xwe te hem wêjeya kurdî jî xwendiye û hem jî destpêka xwe ji wan kesayetê ku zimanê kurdî dipejirîne. Ji lewre çi xweysî giring e ku kesên belkî heta vê kêliya hanê kurd in lê nizanin tîpekê bi kurdî deynin. Ev ciyê mixabiniyê ye bêguman. Kesê ku zanin belkî hiqoysî xwe lê nagirin. Kesê ku pir dewlemend in di alî ziman de jî lê nadin belavkirin, kesên derdorê nadin fêrkirin. Ji bona wê yekê hûn çi dibêjin? Yanî wek te anî ser ziman ji xwe mamoste jî gelek tişt li ser dayikê gotin. Yanî li cem min dayik rêza pêşî di jiyanê de ya yekê ye. Dayik afirînera jiyanê yek û kesê ku herî xwedî nirxê ku parastina ziman û çandê kiriye. Rêz û silav ji hemû dayikên yên Kurd re û ji wan dayikên ku leheng jî ava kirin, leheng çêkirin, leheng dan dan welat ku em ana di bin saya wan de bi zimanê Kurdî diaxivin û zimanê Kurdî li vir hazir in û zimanê Kurdî me li Şamê jî got ew şehîdên ku ku bi xwîna xwe bi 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 temenê xwe bi ciwaniya xwe bi mezinbûna xwe xwe dan qurban ji bo welat ji bo nasname û ji bo ziman. Yanî ew hermet û rêzdarî û bejn tewandin ji wan kesane re jî. Ez wek ciwanê herî biçûk li wê dekê bi rastî ez derketim gotina destpêkê ez bi zimanê xwe derketim min got cihekî herî pîroz li ji xwe li wê dekê wekaletê ê ê ragihandinê jî dihatin hevpeyvîn min re çêdikirin digot dikaribe bi zimanê erebî derbasî ser pêşiya kamîrê bib, min min erê nedikir. Ji ber çi ez hatim min zimanê xwe bipejirînim, ez zimanê xwe biaxivim, min got mixabin ez qusûrê efû bikin, ez nikarim gi tu bixwazim meselen ez karibim ji te re biwergerînim û li wekalakê derket jî ew a kolanên an Şamê ez li ser derketim, min bi kurdî digot û min ji wan re tercuma li erebî jî. Ji bo çi? Ji bo ku zimanê min bê naskirin. Mebest û nameya me çûna Şamê ziman bû. Ji ber çi? Ji ber di 15 gulanê de bû Û gava yekê bû em em derbasî cihekî wilo bi zimanê xwe em derbas bibin ne bi zimanekî ku em ne pê tê naskirin. Nameya me jê ev bû ku em em her kes me me xwe hilbijart ku em zimanê xwe derkevin û bi rastî jî gavên pêşî diavêtin ji xwe wan jî dixwest meselen zimanê me meselen têgîn nas bikin û li ser ragihandinê hatin belavkirin jî. Ziman di gava yekê de me me li wê dekê pîroz kir. Ji xwe spasî ji bo ji bo kesê ku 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 ana bi saya wan zimanê kurdî diaxivin wek me mamosta anî ser ziman Mîr Celal Celadet ku cara pêşî di kovara Hawarê di berî çend roja belav kir. Ew ew stûna a a ku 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 em ana li ser dimeşin û ji xwe ana meselen te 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 pirs ji min kir te ku kesin hene zimanê xwe kurd in. Û em bêjin meselen li vê de dayik bûne lê meselen li vê ji vir çûne mînak ji vir çûne û bi cîn din ji dayik bûne lê çi ji dûrî dûrî zimanê xwe ketine. Ew cihê mixabiniyê tu çi tu zimanê xwe li wê dekê tu di bişaftin tu zimanê xwe tune dike. Na tu çû ku dekê zimanê xwe bik bike nasname ji xwe re û li ser bimeş. Pirs ji te hat dikirin bi zimanê xwe destpêkê bêj û piştre bersivayê bi zimanekî din bid. Tu çi bielime zimana jî ne kêmasî bila bê bêguman yanî tu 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 fêrkirin û çandina naskirina çanekî din ne kêmasî ji te re. Lê bera destpêkê gava yekê li ser li ser zimanê te bi. Li ser esasê ku tu li bingehê ku tu li ser lê hatî avakirin û li ser jiyan bûyî li ser ji dayik bûyî. Ji wir ji bo min ji bo min jî yanî ez wek ciwan ku ez derketim name ji bo min ez bi zimanê xwe derkevim yanî zimanê xwe hilbijêrim zimanê xwe bidim naskirin û û min got jî min got me me zimanê xwe wan şehîdan xwîna xwe dan ji bo ku em zimanê xwe parêzin ne ku mesela em herin cihekî wilo mînak em herin cihekî wilo em em zimanê xwe ji bîr bikin û em zimanekî din biaxivin yanî bes mînakekî biçûçik bêjim Dostek hevala mamoste hatibû cem e, Kurd bûn yanî dayik û bavê wê jî Kurd bûn. Lê çi fêm dikir û dikarîbû jî bes ew ew wek dibêje hêzayê tune bû karîbû bi zimanê xwe yanî wek dibêje çi zimanekî hinkî xerîb ji xwe didît. Ez yanî ez aciz dibûm. Tu tu Kurd i û Bingeha te kurdî ye, tu bi kurdî dayik bûye, gerek gava pêşî, axaftina pêşî, gotina pêşî, riya pêşî tu di riya a zimanê xwe dibavêje. Yanî mixabin ji bo wan kesê yanî ez bêhêvî me û ez hêviyê me pir in jî di derbarê vê yekê de ku zimanê me li her cihê wilo bê parastin. Bi taybet meselen cihê ku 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 hin miletê me li wê dekê jiyan kirine û ji dayik bûne gerek ew hinkî Vê vê cihê bidin belavkirin, çanda xwe li wir jî bidin belavkirin. Yanî mesela bêjin cihên cihên taybet mesela bikaribin yanî xwe bidin bidin parastin di di derbarê tîpên kurdî de wêneyên kurdî bibînin. Ev jî hêviyê min di wan de hene ku tişkî wilo bikin ji bo çi? Ji bo ku zimanê me di wir de neyê windakirin. Belê. Mamoste ez taybet dixwazim wê bipirsim. Mesela bi hejmara 10 11 kesa hûn çûn we got hevalekê di dema yanî kêliya herî dawî de tiştekî rewşekî taybet çêbû beşdar nebû 10 kes hûn di jin sê jin tenê di nava vê komê hanê de hûn beşdarî vê festîvalê bûn. Gelo ne kêm e yanî mesela du jin tenê beşdar bibin û li wê dera cihê xwe bigirin û pê re jî mesela giringiya ku jin bi xwe di rojên wisa de ew bi xwe tê de hazir bibin yanî ji ber em bêjin zimanê dayikê ye û yê ku dikare bêtir bide îfadekirin jin û dayik bi xwe ne. Ez zane ez çawa ji te re bêjim. Çûna me wek jin jî ku yek tenê jî bana me temsîla xwe dikir û hinek gomanê me hebûn ez rastî ji te re dibêjim. Yanî ez dibêjim ku yek herê karibê nameya giştî jinan bigihênê weke ku 20 jin çûne. Ji ber ku em ew kesên ne ji valehiyekî jî çûbûn û me karîbûm îfade xwe bikim, me karîbûm nameya xwe weke jin em bigihênin yanî. Fa wek hijmar yanî ez bijmêrim belê hijmarê me hinekî zêdetir bayê baştir bana. Lê ji ber ku hijmara ê şanoyê baş bû, hijmara wa baş bû, ê ku şano çêkirin tev de jî mêr bûn tenê mamoste Şêrîn nava de jin bû. Yanî em sê ku mamoste Beşîra ji xwe bi me re bû ew na wê xwe kişand ji ber ku mesela wefeetekê li cema çêbû ji bo vê yeke hanê. Lê ez bawer dikim hejmar zêdetir ba wê baş bana. Lê ev hejmara çûyî jî ez bawer dikim ne kêm e heta radeyekî me nemeya xwe gihand weke jin, heta radeyekê me tevlîkirinê xwe çêdikin, heta radeyekê li kîja cihî be me nîqaşê xwe dikirin. Me jî me zanîbû em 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 çi dibêjin û em ê çi bigihênin yanî. Heta bi mudîrê merkezê re jî min nîqaş kir kesekî ereb bû yanî li ser mesela çûna me wanekî me yanî me me hinekî xwest em weke kurd xwestekên me çi ne? Nameya me çi ye? Ji bo jinê jî bi giştî wê divê çi werê kirin yan jî çi tê xwestin? Wek min gotî. Hijmar zêdetir bayê baş bana lê hijmara em çûyî jî ez bawer dikim hindik gelek me texsîr nekir me nameya xwe gihand. Bêguman mamoste ji bo keda we wekî her du hevalên jin tu jî û mamoste Enahîta silavê xwe bêguman ji bona yê dişînim. Wê kedekî pîroz e û spas dikin ji bona keda we û bêguman yanî jinek tenê be jî dikare ku zana be û baş karibe wê nameya xwe bigihîne dikare welatekî bi serê xwe birêve be ku heger jinek tenê be û bêguman ne cihê kêmasiyeyê jî ku ji devêla jinekî bera sed jin jî cihê xwe dû welatê û avakirina wî welatê hanê de bigire. Ez ne cihê kêmasiyê dibînim bêguman lê min digot hijmar zêdetir bin xweska zêdetir ba ya belkî derfet nebû jî mesela îhtîmal ez bêjim ku derfeta ku kesê peşdar bin 20 yan 30 kes baya bêguman wê hijmara jina bêtir baya belkî tenê wekî hijmar deh kes yan 11 kes wisa hatibû ew kirin ji lewre belkî îhtîmal heye ew jî yanî wekî hijmar ji ber ku teqeyûd pê hebû. Bijartin xwe ne ji aliyê me de bû. Ne ji aliyê me de bû. Tenê piştî nav hatine gotin me hev nas kir kî çê kî naçê. Yanî beriya wê na ew çikahanê nebû yanî têkilî nebû meselen lema tu filan filan bi hev dû re ne mamoste ez pêşniyar dikim wilo bê ne wilo bû. Tenê me re axivî bixwazî xwe hazir bike neşateke wilo heye em dixwazin tu jî beşdar bê. Piştî ku me erê kir nûka me zanîbû hevalê me kî ne bi vî rengî ha derbas. Belê. Ez ê vegerim cim Dilyar taybet dixwazim wê bipirsim. Îja hejmara ciwana tê de kêm bû sedem çi ye? Tu çawa vê mijarê rexne dike? Yan ji belkî tu rexne neke tu bî tiştekî normal. Rastî ez nabînim rexne ji ber çi? Ji ber ê ku li wê de jî kar dikirin ciwan bûn. Ew jî yanî wek dibêje ji me bûn. Kesên kurd bûn li wê dekê. Yanî ji ber çi? Ji ber rojên çandî giş kurd bûn. Lê ti herêma Rojavayê Kurdistanê ku li wê de hazir bû em deh kes çûbûn. Yanî ku tu bêje bi giştî em giş ciwan û û meselen kesên temen mezin bûn jî li wê dekê hazir bûn. Li vê de jî me kêm bû yan ciwan em bêjin li ciwanê me li vê dekê pir hene lê çi mamoste Îdrîs Dîsa em dibêjin silavê me jêr hene. Ew serpireştiya wê dikir bêguman belkî derfetên wî kêmtir bûn yan meselen ji wî wisa hat bixwestin em bêjin deh kes ya meselen 11 kes 12 kes bê hazir bibe. Hejmar belkî jê xwe hat bixwestin. Ji ber çi tensîq bi navbera wî û Mamoste Ebdulmecîd hebû. Dîsa jî name hat dayîn yanî çiqasî em li wir bin, çiqasî kesê li wê dekê hazir bin, çiqasî govendên ên gelêrî ê ku bi çanda kurdî tê naskirin li wê dekê hatin pêşkêşkirin, ew jî name bû ji wan kesê ku hatiye hazirkirin û bi taybet ragihandinê gelekî belav kir yanî di wan rojên pêşî de me li wê dekê hazir dikir ragihandinên çi ê kurdî ji li wê de hazir bûn, çi ê erebî ji li wê de hazir bûn. Belav dikirin ev tişt. Cara pêşî ji xwe di dîrokê de ti carî şano li bajarê Şamê nehatibû lidarxistin. Şanoya Kurdî a ku hevalê me her çara li wê dekê pêşkêş kir bi hejmareke baş erê hat kirin û gelkî deng da û heya ana jî dîmenê wan ez dibînim li ser malperê medya civakî gelkî tê belavkirin bi serenavê Elezî la ye'tî bi erebî ê ku nayê. Ew şano cara yekî di dîrokê de li bajarê Şamê hat lidarxistin. Bi rastî wek dibêjim mohra xwe di dîrokê de li wê dekê danîbin çêkirin. Ew bû yanî name jê ku em hinkî belav bikin çanda xwe, zimanê xwe em bêjin Kurd ne tên tunekirin wê hebin û bi dawî jî nabin bi rastî. Bi saya xwîna şehîda bi em ê zimanê xwe biparêzin û em ê xwedî li çanda xwe jî derkevin û em ê xwedî li keda ku ku bi hezarên salan zimanê xwe diparastin û bi tevî ku qirkirin û û qetilkirin û tunekirin bi ser ziman dihat jî divê ku em ber bi zimanê xwe bimeşin û em pişta xwe ji kesî re netewînin û em li xwedî li keda wan derkevin. Belê. Em ji bona peyva ciwan jî tiştekî bêjim wekî xuyanîkirin ji bo ku kesê li wê dera bi temenê xwe mezin nebêje ma em jî ciwan in. Belê. Ciwantî ne bi ne bi temen e. Tenê me dema me pirsî wek ciwanekî tenê bi temenê xwe yî biçûk yanî peşdar bû. Ema bêguman ciwantiya mirovan ne bi temenê wan girêdayî ye, bi rihê wan, bi xebatê wan, bi liv û tevgera wan. Yanî dibe ku mamosteyê ku temenî herî mezin bi xebatê xwe û rihê xwe ji te ciwantir be. Ne wisa ye. Belê, ez ê di vê dera de bêguman ji ber ku em ber bi dawîkirina bernameya xwe tên, mamoste Lema di dawiyê de dibixwaze nameyekî bişîne. Tiştekî ku belkî di nava axaftinê te ji destpêka bernameyê heta niha derfet nebû ku bêye gotin, tu niha ji me re bêje kerem bike. Ji bo vê çûna me ez bawer dikim ji bo me jî bû tecribeke gelekî baş. Ji xwe serî de wek me cara destpêkê jî got mamoste Îdrîs Murad em gelekî spasiyayî dikin. Keda yî rastî jî pîroz bû ji ber ku nizanîbû rûnê. Nizanîbû rûnê nedisekinî. Ekîba wî jî Koma Aştî bû. Koma Aştî jî ciwanên hîn ji temenê we jî dilyar biçûktir bûn. Tebatî bi wan nedikir ji kêfa re û bi xwe jî bawer nedikir. Yanî deqe bi deqe qezenc dikin û dixwestin tiştekî bikin. Bi timamî bi me re diman yanî her bi me re bûn her wekî dî bi kar jî gelekî dirabûn. Ji bo ku em nameya xwe bi gelek renga bigihînin em jî weke rewşenbîr yan jî nivîskar yan jî helbestvan Heta ji me werê em xwediyê wê helwestê bin em nameya xwe bigihînin deverine dûr. Te ji nav gotinê xwe de gote got em helbesta di nav xwe de belkî me dîtibin kesên derve wextê dîtin çawa pêşwazî kirin. Ha em dixwazin ew kesê derve wê sûretên başî xweşikî ku em kurd çanda me heye, dîroka me heye, zimanê me heye, hemû tiştê me heye çima heta niha pênzan em dixwazin vêna bigihînin. Û bi rastî jî pêşwazîkirin heta astekî gelekî erênî bû. Heta bi xwe ji me re digot em dixwazin careke dî ev tişteke wisa vegerê. Ve ji bo wê na nameya me ew e ku em xwedî helwest bin, em ji helwesta xwe danakevin û em li ku dê bin bi zimanê xwe em fikrê xwe, ramanê xwe hemû tiştê xwe bi zimanê xwe em bigihênin û dawî de saeta we jî xweş ku em vexwendin vê derê. Gelek spas dikim bêguman Dilyar bixwaze dawiyê de name yan jî tiştekî li heman peyvê xwe zêde bike kerem bike. Destpêkê spasiya we dikim qenata Stêrk TV ser vexwendinê ji xwe ez jî wek karmend tê xebat dikim. Bi rastî name ji bo xebatên ku li Şamê tên Çêkirin ji aliyê mamoste Îdrîs Murad ve. Name ji vir heya wê dekê kedayî gelkî pîroz e û ez bi hêvî me gavên bêtir di wê dekê di bavê ji di aliyê ziman û keltûr û çanda kurdî de. Name ji bo her kesê ku îro li Rojavayê Kurdistanê piştgiriyê bidin hev, destek bidin kesên ku li vê dekê hazir, kesên ku dilêşê zimanê xwe ne, dilêşê welatekî ku bi xwîna şehîda bi rastî hatiye avakirin, destekê bidin wan û li li keda wan xwedî derkevin, li gavên wilo xwedî derkevin. Yanî belkî îro ez çûm sibe bi sedê wekî min ciwan derbasî cihê wilo bibin. Ew cihê ser bilindahiyê ye ku em em bibînin ciwan in bi hestê xwe, bi hestê xwe, bi stranê xwe, bi hunera xwe, bi zimanê kurdî dixemilînin. Ew cihê serbilindahiyê, ew cihê ku şehîdê me dilsozê wê kedê bûn, dilsozê wê wê hêviyê bûn û divê em bidin dû xeta Kesê ku ku bingeh ji merdan ava kirin û em dev ji riya wan bernedin. Spas ji bo we jî dîsa. Gelekî spas dikim dubare ji bo peşdariya we, gelekî spas ji bo helbestên ku te ji me raniye ser ziman û gelekî spas ji bo çîroka ku te ji me raniye ser ziman. Naveroka wê dubare spas ji bo hatina we. Destê we sax be. Gelekî spas. Bînerê me spasiya we dikim ku bi xwe jî heta vê kêliyê li me temaşe kiriye. Dubare di nava peyvê xwe de wê dibêjin paytexta qirkirina ziman û çanda kurdî Îro ew paytexta hanê gelê Kurd karîbûn bi hêz û berxwedaniya xwe di hundirê wê paytexta hanê de bi zimanê xwe helbestan, çîrokan, şanoyan bidin pêşkêşkirin. Spas dikin heta vê kiriyê ku li me temaşe kiriye bi dosya çand bernameya xwe bi dawî dikin. Dibêjin hûn her şad û serfiraz bin. Xwe.